Belê temaşevan hêja me bêhtir li ser van ragihandinên navbûrî rawestin û şerê Reqayê bi tevahî li gel mêvanê xwe nivîskar Elî Şêxo Berazî ku ew ji yek ji nişteciyên Reqayê jî. Mamoste Elî tu bi xêr hatî. Spas dikim. Mamoste wekû te dît Salih Mislim dibêje tirsa wan ji Tirkiyê heye behsa şerê Reqa dikin. Yanî li gorî nerîna te wê PYD di şerê Reqayê de beşdar be? Dibê bê guman wê beşdar be bes yekemîn xal Tirkiya dixwaze ku giraniya xwe di deverê de bide xuya kirin. Ji di aliyê nêvdewletî re û ji kesên di deverê de çi li Iraqê bê çi li Sûriyê bê. Ya dîn Tirkiye naxwaze ti carî rola Kurdan pêş pêş keve û ew her PYD dike hicet ji bo ku têkilî deverê bibe çi li Iraqê bê çi li Sûriyê bê. Di bin mesela PYD'ê de wê têkilî di deverê de bike, dixwaze rola xwe berz bike û bilind bike di va şerê hanî bibêjin yanî krîzeke siyasî û krîzeke eskerî di Iraq û Sûriyê de heye ew jî dixwaze rolek xwe yê mezin tê de hebe. Baş e mamoste Elî yanî dema yanî ev dema dawî de di vê dema dawî de me dît li bi taybetî li devera Bakurê Helebê em bêjin û Bakurê Sûriyê bi tevahî Di navbera Tirkiye û Sûriyeya Demokratîk û PYD'ê şer û pevçûn hebûn. Yanî çawa wê her du hêz li gel hev derbasî Reqayê bibin û şer bikin? Na, dibe îcar ev mesele ev tehalif dewlê ewna kefîl in ku vê meseleyê çareser bikin. Çawa wê di dewra Tirkiyê di Reqa de çi bê û dewra PYD'ê di Reqayê de çi bê. Belkî ew deverê dabeş bikin, beşekî bihêlin PYD derbas be, beşekî rolekê bi Tirkiyê din ew jî rolekê tê de bilîzê lê di cih ne ê hilbijartî de, di cih ne ewna bi nav û nîşan Lê hevpeymanî yanî eger em behsa Bakurê Sûriyê bikin hevpeymanî dabeş kiriye di navbera em bêjin PYD û Tirkiyê de lê tevî vê yekê jî hîn şer û pevçûn di navbera wan derdikeve. Yanî tirs tune ye ku şerê li Reqayê bibe di navbera Tirkiye û PYD'ê de. Tirsnî bi hinekî din jî hene anha di yanî netewperestê ereb jî hene ew jî naxwazin PYD nêzikî wê deverê giş bibe û Tirkî ew jî wê lê ez dibêjim wê di tiştine nuh çêbibin berî şerê Reqayê Wê di tiştine nuh derkevine holê, wek me got wê bê beş dabeşkirin mesela di leşkerî di Reqayê de wê hinek koç jê re yanî merahil bêne danîn ku her merhelakê wê kî dewra xwe tê de bilîzê. Baş e mamoste, te behsa ew kesên ereb kir. Yanî li gorî nerîna te xelkê Reqayê eger peywendiya te jî bi wan re hebe ta niha Razî ne ku PYD derbasî Reqayê bibin? Xelkê niştecî yê Reqayê. Na, ne razî ne. 90% ji xelkê Reqayê ne razî ne. Ne, ne wek PYD yanî wek Kurd naxwazin rola wan di hema di rêzgarkirin de Reqê de hebe. Ji ber ewna kesnî şikestî ne. Wextê ku Kurd ji wana rêzgar bikin şikeyinandina wan hîn zêde dibe. Ji bo vî awî naxwazin rola Kurdan di Reqê de bê berzkirin. Baş e Mamoste Elî yanî Carter dibêje dibe ku şerê Reqayê nêzîk be, beriya ku şerê Mûsil bi dawî were şerê Reqayê dest pê bike. Li gorî nerîna te yanî dibe ku ev şer di demeke geleke nêzîk de be dest pê bike şerê Reqa? Wê ne gelekî nêzîk be, ne berî mehekê be yanî wê piştî mehek bê di tiştê ku hazirî ji Reqê re bêne kirin di baweriya min de gor Yanî karên ku a jê re dibin û gor emeliya Mûsilê wê piştî mehekê bê ne berî mehekê bê ji ber şerê Mûsilê wê giranêk xwe yê mezin hebe wê îfrazatnî xwe yê gelekî mezin hebe ji alî eskerî û siyasî de bihêle ino mesela Reqê jî hinekî bi derengî bikeve. Baş e mamoste Elî yanî Tirkiye terkîz dike li ser şerê Reqayê û ser beşdarbûna wê di şerê kontrolkirin yan yan rizgarkirina Reqayê. Baş e çi giringiya Reqa ji bo Tirkiyê heye? Tin giringî tune bes a di yekemîn xal armanca Tirkiyê yekemîn ku di deverê de Tirkî xwedî rol bê, Tirkî xwedî beryar bê wek dewletê anha ku şerê DAIŞ dikin di Sûriyê û Iraqê de ew jî wek wana bê pareke wan di hemû projeyên ê musteqbel de hebin wek dibê. Belê gelekî spas Nivîskar Elî Şêxo Berazî li ser amadebûna te îro li Stûdya RK. Spas dikim.